Komeleya Gundiyên Bazgûr û Zinarixê li Midyada Mêrdînê xebatên xwe didomînin. Endamên komeleyê di bernameya fitarê de hatine cem hev, welatiyan him bi hev re fitar kir, him jî hev du nas kir. Gundiyên Bazgûr û Zîranaxê li Midyata Mêrdînê komeleyek ava kirin, bi vê komeleyê xebatên perwerde û alîkariyê dikin. Bi hatina meha Remezanê re li avahiya komeleyê bernameyeke taybet hat lidarxistin. Ev ji bo birlik beraberlikan me ye, ji bo ku hevdu nas bikin. Tabii ki hingî îş yek dişuxulê wextê yekî nike ku hevdu bibînê. Xwe re vê dernekê ji bo vê nekê ev iftarê yemeyî me düzenlemiş kir, bo ku hevdu nas bikin. Ji bo ku piştî paş hevdu nas bikin. Endamên komeleyê û xizm û nasên wan di bernameya fitarê de civiyan. Em dixwazin ev derneka ku me vekiriya, mesela niha geleka ji va pismamê me, amê me, kuramê me li vê derê em hevdû nas nakin. Dernek sirf bonî wilo gona ku em xwe xwinda nekin, artiq em hevdû nas bikin. Em hatine deverekê, em nizanin em em çine deverekê em nizanin em hevdû nas nakin yanî. Ji ber wê nakê yanî ev derneka ku me vekirî ji bonî me sehî de hemû ser xêrê bê. Dema fitarê ezan hat xwendin û mêvanan bi hev re fitar kir. Piştre rêvebirên komeleyê li nav mêvanan geriyan û li halê wan pirsîn. Ji bo ku tifaqa me bi hev re ye, me got bi hev re biftirin, bereketa wê heye û kêfa me pirî ji hev re tê û bêderneka me çêbûye elhemdûlîllah. Lezzeteke û ni'meteke qenc e. Gelek kêfa me dê bike nû ke Xwedê em dane dinyayê. Ku hal û miletê me lev gihaye hevdû û bi eşq û bi kêf wê vê xwarinê tev de xwê û sed carî ser xêrê bê. Bi saya vê bernameyê gundiyên Bazgûr û Zîranaxê hatin cem hev û hevdû nas kirin. Di dawiya bernameyê de Mewlida Şerîf hat xwendin û dua hatin kirin.